Em ê pirsa xwe ji te bikin, te raza em ê xelatê din te. A ji bo xelatê bê sualê neke bes bêje. Ew bername cilo bername. Ê bêje bêje. Bername civakî yê pirsin û hediye. Ahla we sehla ser çava. Sax bi sax bi. Pirsê me ev in têkê bikişîne. Yekê bikişîn. Yani ez bikişînim? A têkê bikişîn. Ha ma min ji wê da. Belê ka. Pirsa te dibêjî riya navbera Qamişlo û Tirpêspiyê de çend kîlometre? A dibêjim 28 kîlometre. Riya neqeba Qamişlo û Tirpêspiyê 28 kîlometre. Belkî şixulê metre hebe bes 28 kîlometre. Belê ji xwe vayê me îhtîmalat jî danî tu xwaz ez îhtîmalata jî bidim te. Dibêje 25 heta 30 kîlometr, 20 heta 25 kîlometr, 30 heta 35 kîlometr. Çawa çawa ke bêjim hes nekir qey. Sê îhtîmalat jî me re ne dibêje 25 heta 30 kîlometr, 20 heta 25 kîlometr, 30 heta 35 kîlometr. Na 28 metre 28 kîlometre belkî ferqa tiştin 100 metre hebe ema ew xwe qanûnayê 28 kîlometre. Rê her bijî ji te re. Xwe ew jî wek te got navbera 25 heta 30 kîlometre ye. 30 kîlometre dabte ji wer qiyas bike heta yanî ew xwe 27 heta 28 kîlometre bes me yanî me wilo got. Berê her bijî ji te tu jî bi ser ket. Kerem bike ev xelata te ye. Ya bo ji xwe wa te rêya wê ji te nas kir. Ev ji ber hingî tu dirû tê ya agahiyê te sere ne? Ez zanim neqeba kûjan bajarî kûjanî ê got ser xeta am ez zanim bê çi na. A wilo. Tu çawa tu vî çiya ne ji ber hingî em çûne û hatine. Yanî çi dera em çûne bi ku de jî em zanibê heta mesela ji vir heta bi Rimêlan çi qasa ji Rimêlan heta Girke Dêrikê çi qasa yanî wilo em zanin.